Belê temaşevan hêja li ser vê babetê jî berêz Jiyan Omer berpirsê ragihandina şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ji Almanya li gel min e. Mamoste Jiyan dema te baş be. Mamoste Jiyan salek li ser derbasbûna leşkerî ya Rûsyê di Sûrî de derbas dibe. Hevserokê PYD jî Salih Mislim piştgiriya xwe ji wê derbasbûnê re diyar dike û dibêje ku dema zordestiya yek alî li cîhanê bi dawî aniye. Baş e xwendina te ji van gotinên Salih Mislim re çi ye? Destpêkê ji beriya ez xwendina xwe li ser gotinê Salih Mislim bêjim, ez dixwazim bênime ziman ku Serokê Derve ê Ferensa John Mark Ayrault di cerîda Liberation de ji beriya çend rojekî wexta ku ew êrîşê li ser Helebê gelekî xurt bûbûn tê de digot ku îro roj balafirokê ê Rûsî û teyarê rejîma Esed bi piştgiriyeke Îranî komkujiyê li Helebê pêk tênin û gelek xelkê sivîl dikujin û şermezar kir piştgiriya Rûsya ji vê komkujiyê ku Esed li Helebê û li wa herêmê din dike wana gunehkar kir li ser vê kiryarê ku dikin. Îro Salih Mislim jî gereka piştî vê tesrîha wî na gereka dewletê Ewropî bêjin Salih Mislim û Êran û Rûsya piştgiriya Beşar el Esed di wa komkujinê gotikê de ji ber ku ew razîbûna xwe tê de tê diyarkirin û rengekî rewayî dibîne yanî şer'iyetê didiyê de wexta ku dibêjê ewana bûne sedem ku Osmaniyên nû derbasî Sûrî nebin tevlî ku ti hêzê Osmaniya yan Tirka li Helebê li wa herêma a ku girê ji hemû dor aliya ve dorpêçkirî ye yanî Tirk negihane wa herêmê din. Tirk li herêma Cerablusê ne heke rast e Salih Muslim wa hêzê wî ne hene bila herê şerê wa Osmaniya bike ê ku behsê dike lê bes wexta ku bi navê Kurda dişterê weke sekretêrekî partiyeke Kurdî ye. Em bêjin nebêjin tevlî ku partiya wî na xwe ne Kurd dibînê bes ew bi zimanê Kurdî diaxivê. Wexta ku Salih Mislim rewayiyê didê êrîşê ku li ser sivîla dibin, komkujiya dibin, ew dibê şirîkek pê de û şirîkekî siyasî ji wê cerîmeta ku hatê kirin. Weke we di raporta xwe de got ev ne cara yekemîn e. Salih Mislim va tesrîhatê ne di cihê xwe de û ê ku xweşik pê nefikiriye û dikê. Bi rastî gerek e em zanibin îro roj Beşar el Esed li ser wê nuqteyê dileyîzê dibêje ku kesê kêmnetew di Sûriye de ji piştî min ve wê werne kuştin û Kurd bi taybet bûne weke Ereb dibêjin ez nizanim mustelehê jê dibêjin Qubetil Beydatil Quban yanî Kurd weke dibêje ji kîjan alî ve herin wê wê ji wî alî ve ji opozisyonê bê yan ji rejîmê re bê wê serkeftinek bê. Salih Mislim dixwaze ku Kurda bi darê zorê bixê aliyê rejîmê de bi va hevpeyvînê xwe bi va tesrîhatê xwe dixwaze bidê xuyakirin ku em bêhtir daxwaz dikin em bi rejîma Esed re bin ji ber xênî wilo em ê werne kuştin em ê werne talankirin û ev ne rast e. Salih Mislim îro bû weke maryonetê. Maryonetê yanî weke bûkeke lastîkî di destê va kesê nêzîkî Esed ve wana ji xwe re dibin û tênin weke ku wî dixwazin û ew va tesrîhatê ne mesûl dibêjê. Mamoste Jiyan piştî derbasbûna salekê li ser destwerdana Rûsî di nava Sûrî de, baş e ev derbasbûna Rûsî di nava Sûrî de çi bandor li ser rewşa Sûriyê lîst? Bi rastî rewşa Sûrî kambaxtir bû. Rêxistinê mafê mirova ê navdewletî yê bi nav û deng weke Amnesty International, weke Human Rights Watch bi dehê raporta çêkirine tê de dibêjin ku Rûsya gelek çekê giran bi kar tênê dijî kesê sivîl dibêjê bêhtir cihê ku kesê yanî mu'tedil tê de hene li wan nadixê dixwaze ku tev bibine kesine radîkal. Yanî ew kesê hêzê opozisyonê ê ne radîkal bê li wana dixê. Ê radîkal bê li wana naxê. Balafirokên Rûsya çima nê li Reqayê naxin, çima li Dêrezorê cihê DAIŞ naxin. Lê bi timametî jî rewşa Sûrî xerab dike. Rûsya îro bûwe sedem ku Beşar el Esed nekevê. Heker Salih Muslim bi rastî bi pirsgirêka çareserkirina pirsgirêka Kurdî di Sûrî de bê, pirsgirêka Kurdî di Sûrî de çareser dibe wexta ku Sûrî timametî rewşa wê na xweş bibe, wexta ku Beşar Esed herê, wexta ku hineke demokrat werine ser hukum û Kurd şirîkine esasî bin tê de. Bes Rûsya îro roj ji bo parastina bercewendiyê xwe di Sûrî de vê xerabûnê li Sûrî timametî dike û nahêle pirsa Sûrî bi timametî çareser bibe. Em dizanin pirsgirêka Kurdî. Wê çareser nebe di Sûriye de, di Kurdistana Sûriye de heger ku Şam pirsgirêka wê ne çareser nebe. Ji ber wilo îro roj Salih Mislim di ba hevpeyvînê xwe de didê xuya kirin ew ne bi çareserkirina pirsgirêka Kurdî re ye jî ji ber ku wilo tê fêhmkirin wexta ku Rûsya dibêje ez li wê derê me bes ji bo piştgiriya Beşar el Esed. Pûtîn gelek cara gotiye ez nehatime li wê derê ji ber ez tiştekî dî pêk bênim xêrî piştgirî heta ew alîkariya ku li Qamişlo Rûsya dida PYD'ê ku ew ji ber ku em dibînin PYD di ber rejîma Sûrî de şer dike ji ber wilo Salih Mislim xwe xist de di wê rêza hanê de mixabin. Belê mamoste Jiyan ji kerema xwe re ger tu bi kurtî jî bersivan bide ji ber ku dema me nîne. Li gorî pêşbîniya te ta kengî wê Rûsya di destwerdana xwe de di nava xaka Sûriyê de berdewam be? Bi rastî eva hinê bûye cihê yanî nexweşiyê li cem hemû welatê dinyayê. Tesrîha dawî a Obama jî tê de nerazîbûna xwe ji rola Rûsya didê xuyakirin û dibêje heke Rûsya wilo berdewam bike em ê rêne ne dîplomasî em ê li Sûrî de kar bikin li dijî Rûsya. Wezîrê ji derve ê Fransî, wezîrê ji derve ê Almanî teva jî got karê Rûsya di Sûrî de xerab e lê wê xuya ye gelek Melefat hene weke dibêjin melefê Ukrayna heye, melefê Tirkiye heye, melefê Sûriye heye û ê ê neftê jî taybet ê petrolê heye. Wê navdewlet yanî dewletên mezin weke Rûsya, Amerîka, Brîtanya, Fransa wana ka wê çi li hev bikin îro pirsgirêk ji destê me bi rastî weke Kurd weke Sûrî derketiye. Ewana wê Rûsya razî bikin bê ka çi dixwazê û piştî wê nare wê Rûsya xwe bikişînê ji piştgiriya xwe ji Esed re. Lê bes ew divê taybet berjewendiyê xwe zelal bike. Sûrî de û pêk bênin hinek jê re misoger bikin. Belê, berpirsê ragihandina şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê Berêz Jiyan Omer gelekî spas li ser tevlîbûna te.